Careke din dengê zaroka li bajarê Şingalê tê bihîstin. Ku nêzîkî 50 xêzanên Şengalî vegeriyan bajarê xwe. Ê bi Xwedê ew ev der erdê me ye û cihê me ye warê me ye ma ev der xweştir e. Em aciz bûn mintiqa Şemalî û rastî me divê em li vir bin. Îcar ji ber na misteşfe heye textorî nînin dermanî kêm e kahreb nîne av nîne vêca mecbûr ne ya hatin heka bes ev çêbê dê ên. Bi destpêka vegera xelkê re dikan jî hatin vekirin û êdî jiyan hêdî hêdî vedigere bajarê Şingalê. Hereke li Şingalê çêbûye, alem tê te kîtabê xwe çêdike li ba qayîme qayîmê wan hereke çêbûye. Teqrîben 20 roj ne min li fiwa û çêdikine met'ema me daniye me dikan. Ev yekem xelkê sîvîl in vegeriyane Şingalê. Her wiha Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yekem saziya hawarçûnê ye Harîkariya wî xelkî dike. Dezgehê Xêrxwazî Barzanî tilê li ber nîye, tinê erzaqa û pêtiviya bi det wa û pêtiviyên malê, avakirina xaniya û mistewsefa û medresa ev e plana me da heye û înşallah em ê bibînîn di van şeş mehên dahatî cimûcolên dezgehê li nava Şingalê. Pêşmergeyê Kurdistan. Bijî pêşmerge. Bajarê Şingalê 13 meha 11 sala 2015 ji aliyê hêzên pêşmerge ve hatiye kontrolkirin. Wev xêzanên vegeriyane bajarê xwe ew ji sercem zêdetirî 400,000 Kurdê Êzîdî ne got sisiyê tebaxa sala 2014 de ji bajarê xwe û dewrûberên wê aware bûbûn. Sisiyê tebaxa sala 2014 bi kom xelkên Şingalê koçber bûn. Niha jî mal bi mal êdî vedigerin ser mal û halên xwe û li hêviya kongreyên ji nû avakirina bajarê Şingalê namînin, belku êdî ew ê bi destê xwe bajarê xwe ji nû avadan bikin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Şingal.